Balafirên şeriyên artêşa Sûriyê bi du mûşekan texa Xwêraniya bajarê Hesekê topbaran kir û di encam de gelek ziyanên maddî gehiştine mal û milkên welatiyan. Ev yektê di berdewamiya hilmeta hêzên Esed li ser çekdarên ku di texa Xwêran de ne, her wiha berdewamiya avêtina topan ji bajarê Qamişlo li ser gundên derdora Tilhemîsê. Çalakvanên bajarê Hesekê ragihandin ku îro serê sibehê balafirên rejîma Esed du êrişên asmanî bi ser texa Xwêraniya dorpêçkirî de encam dane û di encama wê yekê de sê sivîl birîndar ketine. Çalakvanan diyar kirin ku şer û pevçûn di navbera her du aliyan de di destpêka texa Xwêran de berdewam dike û ji aliyê Rojavayê taxê êrişeke dijwar bi topan ji çiyayê kewkeb bi ser texa navbûrî de tê kirin. Wan jêderan her wiha diyar kirin ku li gundewarên Hesekê jî artêşa Sûriyê çend mûşek avêtine bakurê bajarê Hesekê bê ku encamên wê êrişê eşkere bikin. Hevdem topên rejîma Esed yên ku di firokxaneya bajarê Qamişloya navdewletî de cih digirin, çend pêgehên rêxistina Dewleta İslamiya bi navê Daişê li gundên derdora bajarokê Tilhemîsê kirin armanc. Di encam de wan topan gundê Tilstêhê ku dikeve gundewarên bajarê Qamişlo bordoman kirin. Her wiha piştî operasyona armanckirina firokxaneya Qamişlo ya navdewletî ku berî çend rojan bi çend mûşekên hawunan hatibû encamdan, hat zanîn ku artêşa Sûriyê cihên ku wê rêxistinê jê mûşek avêtibûn bombebaran kirin. Duh jî hatibû ragihandin ku veqetandin di nava refên ketîbeya Lhecana derketibû ku 106 çekdarên ketîbeya navbûrî cuda bûne û piştre. Şer û pevçûn di navbera wan çekdarên veqetandî û hêzên bergeriya niştîmanî ku bi şebîha tê naskirin li taxa neşweya bajarê Hesekê derketibûn. Ji bo bername Ark, Alen Hebîb.